Gelî bisilmana Rabbil Aleminî însan wesa yê çêkirî ku sifetekî hey dev vî beşerê he ew jî ku sifetê hecêkirinê ye. İnsan tab'ê xwe wesa hatiye çêkirin hec beramberî biketin. Xaseten hec wî diketin ew ê wî keyf pê têtin. Ew ê ku însanekê baş û salih bîtin, yê qenciyê diketin, însanî keyf vî kesê hetêtin, hecê diketin. Û ya fer ew e însan hec dey bavê xwe biketin û xêzana xwe biketin û eyalê xwe biketin. Di xizmeta wan de bîtin ev hecê ki newel mirovî diketin, mirov di xizmeta van kesê he de bîtin. Û ya ji vê girîngtir ew e însan hec Xwedê û pêxembera biketin. Geleka girîng e însan hec Xwedê û pêxembera biketin ku xoştivîtirîn kes bin û zat bin dev însanî. Û tiştekî hey hecêkirineka hey gelek ji van hemî hecêkirinên me behs kirî girîngtir e. Hecêkirineka hey ev hecêkirine he ser van hemî hecêkirinê te raye. Çi hecêkirin nagehine vê hecêkirine he. Ew jî ew e gelî bisilmana hecêkirina Rabbil Alemînî bû ebdê wî. Rast em hemî îdia hindê dikeyn em hec Rabbil Alemînî dikeyn. Em hec dînê Rabbil Alemînî dikeyn. Em hec pêxemberî dikeyn sallallahu aleyhi ve sellem. Em hemî ev hep azmanê xwe dibêjîn. Îdia hindê dikeyn belê erê ta çi radeyekî em gel vê hecêkirine hed vê axifne heda te rastîn gel xwe. Û ya ji vê girîngtir ew e erê kanê me çi cara pirsyar ji xwe kiriye kanê Rabbil Alemîn hec min diketin an ne. Gelek ayeta de behsê wan kesê hatiye kirin ev ê Rabbil Alemîn hecê diketin. Geleka fere însan hizra xwe biketin û seh ketê kanê dê ji wan kesa bîtin ev ê ku Rabbil Alemîn hecê diketin çünkü ya girîng ev ye. Wekî wextê Rabbil Alemînê hec te kir xilas. Wextê Rabbil Alemîn ji te razî bû hec te kir dê berê te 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 emelê qiyametê.